Piştî ku hikûmeta Frensa biryara zêdekirina bac li ser sotemeniyê stand, bi dehan hezar welatiyên Frensa nerazîbûn nîşan dan û derketin li ser cadeyan. Xwenîşandanên wan kesên ku bi cilikê zer hatine naskirin ji bo bêhtir ji du heftiyan berdewam kir. Emmanuel Macron, serokê Fransayê neçar bo gotûbêjiyê li gel cilikê zer bike û biryara zêdekirina bac li ser sotemeniyê rabigire. Cilikzeran daxwazên xwe arasteyî hikûmeta Fransayê kirin û wekû hatî ragihandin 15 daxwaz hatine kirin. Yek, kes bê cih û mal nemîne. Du, kêmtirîn mûçe pêwîste 1300 euro be di mehekî de. Sê, bêhtirîn mûçe nabe ji 15,000 euro bêhtir be di mehekî de. Çar, nabe mûçeya xanenişînê ji 1200 euroyî kêmtir be. Pênc, zêdekirina bacan li ser dewlemendan û kompaniyên mezin. Şeş, pêwîst e garantiya komelayetî ango el-daman el-îctîmaî tevahiya çîn û tuîjeyên Fransayê li xwe bigire. Heft, kêmkirina kiriya niştecîbûnê ji bo xwendevanan û ji bo wan kesên ku karê wan ne berdewam e. Heşt, budcekirin ango îlgakirina biryara zêdekirina bacê li ser sotemeniyê. Neh, vegerandina xwedanbûna kompaniyên mezin yên gazê û kehrebê ji bo hikûmetê û kêmkirina nerxê wan. Nehiştina girêbestên demkî li gel kompaniyên mezin û guhertina wan bi girêbestên demkî bo girêbestên berdewam. 11, nehiştina siyaseta teqeşuf û ferzkirina dana bacan li ser dewlemendên ku ji bacên hikûmetê direvin û rakirina zêdebûna qerzan li ser hejaran. 12, qedexekirina firoştina milkê giştî yê Fransî. 13, nabe jimareya şagirtan ji qonaxa baxçe û heta dawiya qonaxên baxçe li yek polê ji 25 şagirtan bêhtir be. 14, sala xanenişînê ji kar 60 sal be û ew kesê ku karê wî bi hêza laş tê kirin sala xanenişînê jê re 55 sal be. 15, bêhtirkirina alîkariyan ji bo kesên kêm endam.